Niha berî vê min xewnek dî. Okay. Min got coxe ez li kînîsê hazir dibim di xewn de. Qasî ji min pirs dike tu li vir çi dikê? Ez vê re dibêm û ez ji hedîsê we hez dikim, gotinê we hez dikim ez lê hazir bîme. Ê dibê ne mişkile ye. Feceten radibe zimanî min diqulibê ez kok nikênim şûrekê bikim. Qasî stê cem min destî xwe nod li bên li piyê min dixîne piştê min dibe tixêne ku denkê ez bêm nizan dibe şûrekê bike me'nê vê re zimanî te bicelsê. Ge ez kê şûrekê bikim ez nikanim toliyê şûr bi min re derdikeve şûrê Yuhenna bi min re derdikeve. Ê. Ê ez dixwazim ev ê tesîrê Ê şûrê Yuhenna te re derdikeve Yuhenna Yuhenna jî tilmîzî Mesîh e o. Ê erê erê no ne tar dibin no ne Okay. Ta niko çi tilmîzî Mesîh e o. Ê erê erê no ne tar dibin no ne Okay. Ta niko çi ta gu min xew do diya çi min kenîsê û dan dikirin der û paşê ji wê şûn de tu nikanî hortax dan kira û paşê şûrê Yuhenna bi tenê bi te re derke. Fe Yuhenna tilmîzê Mesîh û Mesîh jî ji wê tilmîzî xwe Yuhenna pir hez dikir û Încîlî Yuhenna heye. Fe tu kanê Încîl Yuhenna bixwîne ji xwe re. Ê no donê vir do tiştekî din heye no ji ne ji noko do ji beyr vê bi dehe solo do bi 15 solo do yanî hîn gûno li Heleb ez diçûm kînîso jî û elê hazirî jî dibîm wekê dibên hevalêd me pir jî bîn Mesîhî bes tim min got ez îşoretkê dixwazim ji Xwedê do hano îşoretek bê ewek bike tu pê wê meselê kevê. Xelas ê li ser te tu Încîl Yuhena bixwînê. Bi xwe êdin Misliman êdin ne Mesîhî em Încîl Yuhena de dingên diyo bixwînin. Wê te jî te got Yuhena fe Încîl Yuhena heye tu kanê bixwînê erê. Erê niha em dibin em Misliman in lê wela em ne rojû jî digirin wekê dibin xêr qul hu Allahu ehad jî em nizan bixwînin û bervî li mê jî em nizan ku daye û xwest yanî kirmancê me bi şekil am yanî bi zet ne eno wê îslamî dibê bi pê dîn ketî zêde û bi limê û av doz ha. Tu li karê niştî? Bi Xwedê ez Bêrûtê bîm niha derketime Iraqê. Ala kul hal Kirmancî kinîse Kirmancî dûr te tune ne? Bi Xwedê birê ji wan ez teqrîben du mehan li vê derê me. Ala kul hal min ji te re ser xwest şand lano pê vê meselê re mişkile jî min re çêbîne ez ê ser xwest bi te re dengim. Tayeb mişkile tune me mutabae te jî şandî. Meşî ser serî min kekê ji wan dikênê min doxîne ortax. Okay, saeta te xweş. Selam ciwan.